Avan û Ebdulmitaleb Mîro her du ciwan birayê hevdû ne û ji bajarê Dêrikê ne. Her du ciwan ji aliyê çekdarên hikûmeta veguhêz a Sûrî ve li gundê Maden ê li ser rêya Reqayê hatine girtin û revandin û heta niha jî çarenûsa wan nediyar e. Bavê her du ciwanan Hemdîn Ebdulmitalîb bang li aliyên têkîldar kir bi lez destwerdanê bikin û aqûbeta zarokên wan eşkere bikin. Duh saet 11 ê nîro ji wê tarîxê ve telefon ji min re hat ji şirketa Îzla yê îdara şirketa Îzla min re ştexilîn. Ez çûm ew dîtin got zarokê te paha kirine tu basê de yanî bas Kamil her du zarokê te paha kirine û Avan û Abdulmutalib bî navê wa. Û esbab me got çi ne, çima paha kirine. Mane ewraqê kaxezê camia bi wa re bîn herin camia xwe bisecilînin. Got em nizanin paha kirin û tişta me dîtî ino telîfonatê wa vekirin. Ji ber em çend deqekî sekinîn. Ku yanî va telîfonê wa cilê eskerî li wan e û telîfona wa de mewcûd e û ev tabiê Qesedê ne û û bi rengek dî jî hate gotin û cemaetê Şebîbet Sewra ne yanî yê ciwanên şoreşger in û û hinek yê pasê de jî mihawele kiribîn û nehêlin wî bibin. Gotekî lê kiribîn, gotekî li wa rikabinê hebîn, gotekî li wa kiribîn divê hûn herin û ew tiştek nîne em ê wa berdin û heta niha tiştek me jê nezaniye û me gelek cîhata re îştexilîn tiştek jê beyan nebûye. Daxwaziyê me em dengê xwe digihînin hemî cîhetê mesûliyê ber ber va revandin û û ne istiqrariya di di beled de û di antîqê de em hêvî ne ku li ser va tişta bê sekinandin û nîdaa me ji û ev ev biryarên hanên bê sekinandin di heqê însanê sivîl de û însanê ku diçê talibe dixwînê em hêvî ne li ser bê sekinandin û û banga min ji hemî cîhetê hiqûqî û va kesên ku li ber va tişta de mesûl.